Danî Mihemed Delî yek ji berpirsên Rêveberiya Asayîşa Qamişlo ji Qamişlo mêvanê me ye. Birêz ev dema we baş be, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Me tedbîrê we behs kirin ji bo misogerkirina ewlehî û aramiya di rojên cejnên Remezan û Newrozê de, Asayîşê çi amadekariyên serekî kirine? Ser çava mamoste çaxê we bi xêr be. Destpêkê em cejna Newrozê û cejna Remezanê li hemî miletê Kurd li heca parçeyê Kurdistanê û li hemî miletên Îslamî ji bo cejna Remezanê em pîroz dikin. Destpêkê ji bo amadekariya hazirbûna kontrolkirina bi her du cejna amadekarî û hişyariyên ser astên herî bilind hatine hazirkirin ta ku miletê me bi kêfxweşî û bi aramî cejnê xwe roj bi roj berdewam bike ta dawiya wê ne. Haziriyên pir mezin hatine kirin li ser asteke pir mezin in bira miletê me bi giştî baş zanibin jî wek hêzên ewlekariya hundirîn xizmetê karên vê civakê ne ji ber vê yekê jî haziriyên baş hatin. Haziriyên çawa bi çi awayî birêzdanî yanî weke çi hazirî hatine standin? Yekem jê hazirbûna xalên rêbendan û kontrola zêdekirinan endamên leşkerî li ser wêna hişyarî ji bo her kesên em bêjin bixwazin serlihevîkê çêkin, bêne meşbûh jin dixwazin derbasî nava bajar û bajarokê me bibin. Wekî din di nava û bêjin em bêjin xwe kontrol kirînê di nava riyên bajarê me de bi heme hawayî me hazirî û amadeyî baş kirine ji xwe bi taybet cihên qadên Newrozê baş amadeyî hazir bûn wek hêzên ewlekariya hundirîn parastina yekem û a herî xurt dane şandin û bi asteke pir mezin û pir baş. Bo her rewşeke nexwestî Xwedê neke we hejmarê telîfona terxan kiriye ku xelk bikaribin bi rêka wê peywendiyê bi we re bikin? Rast e mamoste ji xwe ew jî hazir in. Me her tişt ji bo amadeya wê ya me hazir kiriye. Li gorî cihetên eleqedar jî em xwe re pêr pêr em bi hev re parve kirine û ji xwe me xalê wêna danîne û ji wêna jî haziriyên baş hatine kirin. Baş e. Dibe ku hinek xelk gilî û gaznan jî bikin ji van rêkaran bêjin ev qasî yanî hatiye sînordarkirin çûn û hatina di navbera bajaran de ev dê bandoreke çawa li ser jiyana rojane ya xelkê bike we çi kiriye ku yanî kêmasî dernekevin? Bi rastî mamoste ev bi xwe ti kêmasî dernakeve ev ne cara yekem e hêzên ewlekariya hundirîn Rojavayê Kurdistanê bi vî karî ve radibe. Bi rastî ji bo wêna ti acizî ez bawer im dernakeve. Yanî yekem cihê jî ev amadaiya ya ji bo milet bi xwe ye, ji bo aramiya wê ye, ji bo ewlehiya wê ye, ji bo alîkariya wê ye. Eger hinek acizî jî derkevin belkî mumkin e ji bo xwestekên şexsî bin. Çûn û hatinên wan bêjin çekî zehmetî çê bibe yanî em bêjin erebên wan mumkin e mezin bin mumkin e bixwazin bi motorê xwe jî me qedexe kirin bixwazin derbas bin mumkin e belkî ev miletana xwe acizî derxînin yani wekî di miletê me bi giştî me alîkar e wek me got jî ev ne cara yekem e em vî karî bi radibin û miletê me jî mir alîkar e. û her dem kêf û xweşî û şahî derbas dibe. Baş e. Tiştekî din we behsa berdana fîşekan teqekirinê kiriye ku gelek caran di bûneya de bi rastî ev ev yek çê dibe rû dide û gelek caran jî xelkê sivîlê bêguneh birîndar dibin yan jî dibine qurbanî jiyana xwe ji dest didin. Ez zanim weke rêkar û rênema we di daxuyaniya xwe de îro qedexe kiriye lê her car ev yek dubare dibe. Ji bo ku vê carê dubare nebe hûn ê çi bikin? Mamoste ji bo vê carê dubare nebe me çend caran zêdetir me hişyarî dayî hemî miletê xwe, qewetê xwe nî leşkerî, em bêjin miletê me nî sivîlî êgê em bêjin çekên cem wana peyde dibin. Me hişyarî zêde carekî jî dayî wan. Wêna jî me li gorî zagonê Gorî zagona me jî me baş biryar dane, wê baş li ser bê sekinandin û kesê wisa bike jî wê baş bê cezakirin û li. Dadgehê li gorî zagona me jî wê berpirsyar be. Yanî her kesê ku teqeyê bike, teqeya xweşiyê be, dê bê girtin yanî dê rastî dadgeh û yasayê were. Rast e wê wê bên wê bên cezakirin û li gorî zagonê bê çawa zagon tê nivîsandin û hatî nivîsandin û hatî şîrovekirin û hatî belakirin jî wê li gorî wêna ew kesaya berpirsyar be û wê ceza xwe bixwe. Ji ber ku em bêjin lên ji bo şahiyê berde lên beramberî wêna jî bi dehan sedan kesî mumkin e tirs têkeve nava wa de. Ji ber vê yekê ev jî erkeke ser milê me ta ku em Riya ber vê nabigirin. Niha li bazarê liv û tevgereke zêde heye yanî hem Newroz e hem cejna Remezanê ye xelk diçine bazarê pêwîstiyê xwe dikirin şêrîniyê dikirin. Ji bo kontrolkirina rewşa bazarê û buhayê kelûpelan rola we weke esayîş çi ye? Wek me rola me wek asayîşê em dîsê di amadebaşiyê de ne. Bi giştî endamên hêzên ewlekariya hundirîn ên yê asayîşê li li derdoran bazirganiyê jî belavkirî ne. Di nava bazirganiyê jî wek wa wek milet ew jî diçin û tên, çavdêr in û hişyar in ta ku milet bi rehetî rehetî haziriyê xwe bikin û haziriyê kêfxweşiya xwe bikin. Ti kes ji ber buhakirina nirxê kelûpelan seran hatiye girtin ji aliyê esayîşê ve? Bi rastî heyaneka tiştî wisa derneketiye. Bes yanî em çavdêr in dîsakê kes vî miletê me wek bêjî tehekumiyê tê nekî yan Edayê lê neke em cihekî hazir û amade ne. Ez gelekî spasiya te dikim û her ji niha de jî hem Newroza we pîroz be hem cejna Remezanê li we pîroz dikim. Danî Mihemed Delî yek ji berpirsên Rêveberiya Esayîşa Qamişlo. Spas.